Selîm Berekat helbestvan û nivîskarekî Kurd e ku bi zimanê Erebî dinivîse. Di nava 40 salên borî de Selîm Berekat bi roman û dîwanên xwe cîhana edebiyata Erebî mit û mat kir. Berhema nû ya Selîm Berekat bi navê Dîwan Dudu berî demekê ji aliyê Weşanxaneya Elmeda ve hat çap û belavkirin. Beşê duyem yê Dîwana Selîm Berekat ji 1058 rûpelan pêk tê û neh berhemên helbestan vedihewîne ku di navbera salên 2008 û heta 2017an wek pirtûkên cuda cuda derketibûn. Dîwan Dudu van pirtûkan li xwe digire. Gelê Siseyê Berbangê ji Pêncşemba Sêyem, wergerandina Bazaltê, Lehî, Pozbilindiya Hevrêk, Xwedawend, Bakurê Dilan yan Rojavayê wan, Sûriyê, Xezelnameya Mezin û Hemû Derî. Beriya deh salan jî ango di sala 2007an de Dezgeha Erebî ya Lêkolîn û Belavkirinê beşê yekem ê hemû helbestên Selîm Berekat belav kiribû. Di beşê yekem de 11 dîwan cih digirin ku di navbera salên 1973an heta sala 2005an hatine nivîsandin. Tecrûbeya Selîm a nivîsandinê nexasim di warê helbestê de pir cihê reng û cuda ye. Li ser bergê Dîwana Selîm a nû gotinên gelek kesayetiyên navdar ên Ereb hene ku nivîs û şêwaza Selîm ew matmayî kirine. Helbestvanê Filistînî Mehmûd Derwêş wiha li ser Selîm dibêje, Ji destpêka salên hefteyî ve dema Selîm Berekat qada helbesta Erebî dagîr kir, mizgîniya helbesteka nû û cuda bi xwe re anî. Ev ciwanê Kurd yê şermîn bû wek bavekî ji gelek helbestvanên Ereb re, min kedeka mezin da ji bo ez nekevim bin bandora wî. Dema hîn Selîm 20 salî bû, helbestvanê Sûrî Edonîs jî wiha li ser wî got, Zimanê Erebî di berîka vî helbestvanê Kurd de ye. Gotina balkêş a helbestvanê navdar Nîzar Qebanî jî li ser bergê pirtûkê cih digire. Ez benî, te tiştek ji me re nehişt, destên xwe ji ser helbestê rake. Helbestvan û rexnegirê Libnanî Paul Şaul jî wiha dibêje, Selîm Berekat ji xewinbînekî mezintir e, ew xewinçêker e, ew ne tenê zimanzan e lê ew ziman çêker e jî. لا علوم يتتبعون بها أثر الأزل المفقود. Besam Mistefa, Rûdaw. مطاحن كثيرة ذات وقود زئبق تملأ عرباتهم بالدرمك. Selîm Berekat Kurd e, lê bi Erebî dinivîsênê. Dibe ku gelek ji we Erebî fêm nekin lê hevkarê me Besam Mistefa ku niha mêvanê min e, ew derfet da me tevan ku em helbestên Selîm Berekat bi Kurdî bibihîzin. Besam, roj baş. Roj baş. Tu gelekî bi xêr hatî ji bo nû rojê. Gelek spas. Kêfxweş im em her roj hevdu dibînin lê îro tu mêvanê min î li vê derê. Spasiya we dikim û hinekî zû jî em ji xew rakirin lê. Erê tu piçekî tu piçekî jê ew bûyî te digot ez ê sibhî ji xew rabim bes rabûyî tu hatî Muşkila me bi xewê re ew me çareser kir mane. Bes em berî em bi hevdu re dest pê bikin ez ê bi wê gotinê dest pê bikim ku me gotarek xwend li ser Dîwan Do ya Selîm Berekatê de gotibû rast e Selîm Berekat bi erebî dinivîsê lê belê bi xencera kurdî ne bi şûra erebî. Ev jî tiştekî gelekî watedar e. Em ê profîlê Selîm Berekat bi hevdu re bişopînin û dest bi pirsên xwe û bersivên te bikin. Selîm Berekat romannivîs û helbestvanekî Kurd e bi zimanê Erebî dinivîsê. Sala 1951an li gundê Mosîsana li Amûdê ji dayik bûye. Sala 1971an li Şamê dest bi xwendina zanîngehê kir. Salekê wêjeya Erebî xwend. Li Qubrisê dest bi nivîsandina romanan kir. Nêzîkî 25 roman nivîsandine. Em ê bi hevdu re wan romanan bişopînin. Fuqaha Zalam, Erwah Hendesiye, El Rîş, Hiyacil Îwez, Eqalîmil Hub, Sebaya Sincar û ya herî dawî jî Dîwan Do. Selîm Berekat niha li Swîdê dijî. Her wemek me got ku Selîm Berekat bi Erebî dinivîsêne lê pirsa min ya destpêkê ew e. Heta vê gavê tu berhemekî Selîm Berekat hatiye wergêrandin ji bo zimanê Kurdî? Belê. Bi xwe wek hûn jî dizanin zimanê Selîm Berekat gelek zehmet e bi rastî. Yani erebiya wî bi şêweyekê dinivîse ku bi rastî mirov çiqasî dixwîne jî jê yanî heta hedekî fêm jî nake. Yanî hinekî nezelal e û zimanekî erebî yê resen e, yê herî petî û paqij û resen. Ji ber wê wergerandina berhemên Selîm Berekat ji bo kurdî û ji bo her zimanekî din jî gelekî zehmet e. Yanî wergêr zehmetiyeke mezin ew bi xwe jî dibêje. Yanî carekê gotibû behsa vê meselê kiribû gotibû Tê behsa mesela xelata Nobel jî tê kirin ku Selîm jî yek ji kandîda ye yan berbijêra ye. Lê belê yek ji sedemên ku wê wernagirê jî bi baweriya min zehmetiya berhemên wî ye. Ew bi xwe jî dibêje dibê nivîs wergêr hene berhemên nivîskarên din em bêjin ê Necîb Mehfûz û ên din jî di di du roja de mesela werdigerîn yan di çend saetekî de lê berhema Selîm berhemeke wî hebû Heşt sala me heta bû bû Ispanî. Mesela wekû nimûne yanî. Ji ber zimanî gelek zehmet e û kesê ku wergerînê jî bike kurdî yan zimanên din divê xwe jê re vala bike. Yanî lê ji bo kurdî belê gelek berhemên wî hatine wergerandin ji bo zimanê kurdî. Hem ji bo zaravê kurmanciya jorîn û jêrîniya kurmancî soranî em bêjin. Bêhtir jî kurmancî li gor qasê ku ez dizanim. Abdullah Şêxo heye bi rastî wergêrekî kurd. Yê gênc û gelekî jê hatiye. Sê berhemên wî wergerandine kurmancî û her sê jî li Bakurê Kurdistanê hatine çapkirin. Her wiha hinekîn din jî kesên din mesela Ehmed Huseynî berhemeka wî wergerandibû bi navê Jiyanname. Her du jiyanname. Bi giştî ev in yanî berhemê wî em karin Jan Dost wergerandibû, nivîskarê mezin ê Kurd Jan Dost. Berhemek yan doyî wî ez neşaşim wergerandibûn kurmancî. Jana Seyda jî Feqiyên Tariyê ez neşaşim kiribû kurmancî. Yanî berhemîn wî baş kurmancî derketine bi kurdî em bêjin û Selîm Berekat jî bi xwe gelek kêfxweş e ku berhemîn wî derdikevin bi kurdî. Yanî di baweriya min de jî berhemî wî dema bi kurdî derdikevin vedigerin reseniya xwe. Yanî berhem ne ku tenê tê wergerandin lê li jîngeha xwe ya yekemîn yan rasteqîn tê vegerandin û ew bi xwe jî li ser bergên wan diresimîne. Yanî ew bergên kitêba bi xwe resmî ne. Yê Selîm Berekat. Belê û niha Abdullah Şêxo jî li gor got ji min re got wê berhema wî ya nû jî yên nû ev ê ku nû derdikevin wê bike kurmancî. Besam. Dîwan yek sala 2007 bû. Dîwan du sala 2017 bû. Yani deh sal ketine wê navê de. Çima gotina dîwan bikaraniye? Ev pirsek dirust kiriye li cem wan kesên ku ji zimanê erebî û komkirina berhemên edebî baş fêm dikin dibêjin çima gotina dîwan bikaraniye? Belê. Wek te got yanî ev kitêb ne ku wî bi xwe derxistiye. Yanî ev weşanxanê derxistiye. Ew jî wek te got yanî berî deh sala beşê yekem derket. Ew çawa ye? Serî mesela em bêjin ji tam beşê yekem eger em behsa beşê yekem bikin pirtûkên Selîm bi taybetî yên helbestê li xwe digire ku ji sala 1973 an ve yekem dîwana wî dema derket û heta 2005. Di di vê navberê de Selîm Berekat çi pirtûk bi pirtûka helbestê em bêjin, ji ber ew gelkî dinivîse hem helbest hem roman bi her duwan. Hemû kar xwe digire. Ji ji 73 yekem dîwana wî 73 derket. Belê. Heta 2005 li xwe digire. Ev wî di vê di vê demê de derxistine weşanxanê hemû kom kirine. Te nas kir çawa? Û kiriye bi dîwan bi beşê yekem. Ev ê ku derketiye ya nû jî beşê duwem e. Ev jî yên ku ji 2000 û piştî 2005 e em bêjin heta 2017 in. Selîm Berekat em bêjin meselen her salekê du sala berhem derxistine, belav kirine, çap kirine. Dîwa Weşanxane Elmeda bû vê carê. Ya berî wê Dezgeha Erebî ya Lêkolînan bû ya ku derxistibû. Vê carê Weşanxane Elmeda jêr belav kir. Ew dîwan hemû kom kirin û bi hev re çap kir da belavkirinê. Wê yanî nav jî wê lê kir. Em bêjin weşanxaneyê bi xwe. Me da bi xwe yanî ina ya pêşiya destpêkê wexta Belê Gulîstan û her wiha bibûre yanî di not û duan de jî dîwaneka wî derketibû. Ew jî bi navê dîwan. Dîwan ew jî pênc berhemên wî yê helbestê li xwe digirê. Di not û dua de derket. Te îro çi me amade kiriye? Dibêjin te çi tin bi xwe re anîne? Nivîsên Selîm Berekatî erebî ne, te wergerandine kurdî? Wellehî werger me wek miştergo wergera Selîm ne ev her teksta vîtî ye. Me got eger çizek ji bîra me here em bên bîra xwe. Wek werger Gulîstan Mişterk wergerandina Selîm gelek zehmet e bi rastî. Min hinek hewldan kirine lê ne wekû pirtûk. Ji ber wek mişter got yanî mesela dem jêr divê. Heşt sal tu pirtûkekê Ne yanî her wiha divê mirov tiştekî dî neke. Yanî divê belkî tu 20 30 ferhenga bênê ê erebî û ê kurdî jî û tu tiştekî neke bes tu li ser wî kar bikê. Hingî tê bikar bê. Lê min wek kes min gelek tiştî wergerandina wekû em bêjin parçe helbest. Parçe helbest hinek gotar ên cuda cuda min kiriye û min belav jî kirine. Lê wekû kitêb min nekiriye bi rastî. Ew derfeta min çênebûye, ew dema min çênebûye yanî. Baş e Besam, naveroka ev dîwan do, dîwan du behsa çi dike te got tevahiya yanî hin çend pirtûk bi hevdû ve girê dane û di nava dîwan du de hatine belavkirin lê ew pirtûk behsa çi dikin her yekî ji wan. Belê Gulîstan ew pirtûk wek min ha jî wek te jî amaje pê da min behs kiribû neh pirtûkan li xwe digire. Ev pirtûkên ku ji piştî 2005 derketin û heta îsal. Belê. Berhemên wî yên helbestê li xwe digire. Wek me navê hineka jî ji we pêkanî bû. Mesela yek gelek balkêş heye li ser Sûriyê bi navê Sûriyê. Di dîwanê de cih digire. Ew behsa karesata Sûriyê dike. Behsa bobelata ku bi serê xelkê Sûriyê de hatî ji 2011an û heta niha jî berdewam e mixabin. Li ser wê ye bi awayekî helbestî behsa wê dike. Yanî Selîm wek te behsa wê gotara heyat jî kir rast e min di baweriya min de kiras yan em bêjin berg yên Selîm Berekat û yên berhemên wî erebî ye lê belê rehî wî kurdî ye. Karakterên wî yên romanî wî yan em bêjin naveroka helbestîn wî kurdî ye. Jîngehîn wî kurdî ye. Yanî weke mînak ez ê ji te bêjim. Dema me li Helebê dixwend di kampa zanîngehê de. Min carekê kitêbek Selîm da hevalekî xwe. Ereb bû teban. Ew hevalê min ereb bû. Min dayê min got ji xwe re bixwîne. Nizanim fuqeha zelam bû rîş bû yek ji wa bû ez bawer im. Min dayê piştî rojkê du li min vegerand got got ez nikarim bixwînim vê kitêbê. Tebî got bi erebî ye. Min got çima tu nikarî got got ev kitêb ne erebî ye. Min got çawa na zimanê erebî ye got na ne erebî ye. Wî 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 mirovî rast digot. Yanî yanî bêjin xerîbiyek di navbera xwînerê ereb û berhemên Selîm Berekat de çêbûye. Ji ber rast e ziman erebî ye lê belê reh ne erebî reh kurdî ye bi taybetî. Yanî navê wî navê qehremanê romaneka wî yan lehengê wê Bêkes e. Bêkes navekî xurû kurdî ye em bêjin. Û heta ev kesên ku behs kirin jî wek Adonîs we ew jî wî wek Kurd bi nav dikin. Yanî dibê ew kesê Kurd. Mehmûd Derwîş, Adonîs dibê ew kesê Kurd, ew helbestvanê Kurd. Ez dixwam lê ev pirsê ji te kiriba derbarê gotinên mezinên nivîskarên Ereb û romannivîsên Ereb di vê derbarê de wek Mehmûd Derwîş û Adonîs û Nîzar Qebanî jî tiştekî balkêş gotibû. Tê çi ji me re bêjê? Ez ê ji ya Nîzar Qebanî dest pê bikim çîroka wî. Nîzar Qebanî ji xwe nizanim bê çi bû. Yanî gelek mezin bû di nav edebiyata erebî de û bi taybetî şerê ser jina û kese Kazim Sahir Erê gelek jê hez dikirin. Carekê li Şamê ne hinek kes ew jî rewşenbîr in ê Kurd û Ereb in diçin bawî. Ew Selîm Berekat naçe ew jî biryar biryar bû herê li ba Nîzar Qebaî neçû. Ev tişt ji Nîzar re gotin. Rehmetiyê Nîzar, Rehmetiyê Nîzar wî got ka em ê biçin ba Selîm Berekat. Got madam kesekî wisa ye, helbet Selîm Berekat çima neçû? Belkî karekî wî hebû yan dixwend. Neçûbû. Çû ba wî, hinekî axivîn Nîzar û Selîm. Selîm Nîzar Nîzar Qebanî şaş ma, behitî ma. Mit û mat bû, zanî. Gotiye ku ku tu çî, tu ji ku de, tu ji ku dê hatî? Û Selîm belkî temenî 20 sal bû, 22 sal bû. Ji xwe bala xwe bidiye 22 sal. Nîzar ê ku cîhana erebî hejandibû, bi Selîm Berekat hejiye yan matmayî me. Jê re got berhemên xwe hemû anîn Nîzar Qebanî dan radestî Selîm kirin. Got ji min re hilbijêre. Got ji min re bêje çi helbest e û çi ne helbest e. Û bi rastî jî min bi xwe ew kitêb xwendiye di kitêbek Nîzar daniye ê ku hilbijartiye û rast kiriye Selîm Berekat. Em min bi xwe xwendiye yanî. Ti belê 20 salî de. Ah, ew yanî bala xwe bidiye çiqasî mezin e. Lê ji ber ku kurd e. Bi xwe ereb xwe jî giringiyê nadine de. Yanî rast e ev gotin hene. Rastiyê dibêjin, dibêjin kesekî mezin e û kesekî lê meselen di rêbazê xwendinê de yên dibistanên erebî tune ye Selîm Berekat. Meselen gelek cara behs dikin hinek yanî ereb jî çawa piçek bi heta wî carekê min gotareka yî xwendibû digot çima ev yanî şofîniyet û ev zikreşiya hûn li min dikin. Digot hesab bikin ez yekî Japonî me û berhemînî we hatine wergerandin bo erebî. Û bixwînin. Û bixwînin. Bê zikreşî bê ew ka. Ew Selîm kur heta dibêje kurd e yanî bes em ê behsa gotinê va kesa bikin. Belê Nizar Qebanî dibêje dibê ez benî destê xwe ji ser helbestê rake. Dibê te çi ji me re hişt tiştek ji me re nema. Ji mezin helbestvanên ereb. Ev çi nîşan dide ev mezintir û Mehmûd Derwîş Mehmûd Derwîş dibêje min hewldaneka pir mezin kir ku ez nekevim bin bandora Selîm Berekat de. Nas kir. Mehmûd Derwîş yanî ew helbestvanê herî mezin wisa dibêje. Dibê min hewldaneka pir mezin da da ku ez nekevim bin bandora yan karîgeriya Selîm Berekat de. Helbet Selîm Berekat dema behsa vê dike piştî wefata Mehmûd ew yanî ew qasî bi bandor û tesîr bûbû giriya bû. Ev xwe dibêje erê ji Mehmûd Derwîş re careke nivîsandibû piştî mirina yenê wek di gotarek piçûk de dibê te du cara ez giriyandim Mehmûd. Carekê dema te ev gotin got carekê dema te bar kir ji dinyayê. Û gelek kesên din jî gotiye niha ji ber ku in-house ne gelekî em bêjin dema wê kurt e em nikarin hemû we bînin ziman lê gelek kesên din jî gotine. Yanî ne tenê Nîzar û Edonîs jî gotiye. Ji xwe Edonîs gotiye gotiye zimanê kurdî Taban dema temenê Selîm dîsa zê dubare bikim 20 sal bû 21 sal a. Dibê zimanê erebî di berîka vî helbestvanê kurd de ye. Yanî kilîtên zimanê erebî hemû di berîka wî de ye. Lê Gulîstan hat bala xwe bidî bi rastî mirov eger bi zimanê xwe binivîse baştir e. Wekû prensîp. Ez ê hatiba ser vê de. Yanî çima bi erebî dinivîsene, çima ne bi kurdî dinivîsene. Ev çi nihênî ye ku li cem Selîm Berekat heye ku wiha kir yanî di zimanê erebî de bi qest tiştên mezin bike û binivîse. Belê, wek min ji te re got. Yanî xweska mirov bikare bi zimanê xwe binivîse. Û Selîm bi xwe jî gelekî aciz e. Çima bi kurd? Belê. Di gelek hevpeyvîne de û ez bi xwe re ez bi xwe carekê pê re axivî me telefonê bes yek car. Ma û nedîtî helbet. Dîtnayî zehmet e taban. Ez pê re axivî me weke weke min û te de axivî yanî. Erê Kurdiyayî baş e yanî ya axaftinê. Lê ew dibêje yên hat bi rastî tu warê heqîqetê me hemû karî meselên zimanê Kurdî nexwendiye wekû akademî. Meselen ên hat çiqa em bi Kurdî jî yanî em ser Kurdî lê hîn jî mesela Erebî me ji polê yekem em behsa Rojavayê Kurdistanê eger Sûriyê mesela ez bêjim belê. Ew jî Kurdekî Rojava ye. Xweska meselen bi Erebî bi Kurdî binivîsanda Selîm Berekat. Çiqasî wê xweş bûye lê wî bi xwe gotiye dibê min ez fêr nebûm li wê asta ku ez bikarim xwe derbibirim. Dibê min zimanê erebî bi xwe re kir nasnameyek kurdî lê zêde kir li zimanê erebî û min karîbû ez pê xwe wek kurdekî derbibirim. Ji ber wê mesela yanî ya rast û dirust ew e ku mirov bi zimanê xwe binivîse. Kurd bi kurdî binivîsin, ereb bi erebî binivîsin, tirk bi tirk û her wiha. Ew ew ya rast e. Lê yanî çîrok li vir jî bi dawî nabe. Çîrok li vir jî bi dawî nabe û ne her tişt bi dilê mirov dibe. Em zanin rewşa Kurdistanê çawa bû, bindestiya ku heta niha jî em hemû piraniya Kurda tê de bû. Vê yekê mixabin rêgirt. Niha mes di bala xwe bidî edebiyata cîhanî jî nimûneyên wisa hebûn. Meselan Tahir Bin Cellûn nûserekî em bêjin Mexribî ye, ji Fasê ye, lê belê bi Ferensî dinivîsê. Eh, bi Ferensî dinivîsê. Joseph Conrad hebû, Joseph Conrad Polonî bû, Bolendî, lê bi Îngilîzî dinivîsan meselan. Wiha çê Ji ber gelek şert û mercan belê. Lê dîsa yanî ya rast û durust û ya em bêjin lojîkî ya normal divê ku mirov bi zimanê xwe binivîse. Bes em bêguman yanî em ji gotinê te û civata te têr rabin. Em dikarin zêdetir dûr li serê biaxivin zanyariya bide min lê demê me ber bi dawiyê ve diçe û kesayetiyekî wiha jî weke Selîm Berekat bêguman deh deqe em dikarin heqî mafî bidine de û bêvîne ku rojek bê em wî di nava ragihandina Kurdî de jî bibînin û behsa tecrûbe û ezmûna xwe bi taybetî ji bo te bike. Ez gelek spasiya te dikim Besam Mistefa werger û hevkarê me li Rûdawê. Vê rojê.